Duh pêşangeha Şehîd Herekol bi çapa xwe ya nehemîn a pirtûka min dawî bû. Em ê berê xwe bidin Qamişlê li gel hevala me Cûdî Elî rewşa vê pêşangehê rewşa roja dawî bi çi awayî bû ev pêşangeh bi giştî di nav heft rojan de pirtûkên ku hatine pêşkêşkirin, weşanxane, saziyên ku beşdar bûne. Cûdî Elî ji bajarê Qamişlo li gel me. Cûdî dema we xweş be. Belê Cûdî duh bi şev roja dawî ya pêşangehê dawî lê hat. Şahî hebû, axaftin hebûn, serdan dîsa ji pêşangehê re hate kirin bi rengekî girseyî. Tu bi giştî pêşangehê ji me re di nava heft rojan de wisa bînê ser ziman taybetmendiya çapa nehemîn ya pêşangehê bi çi awayî bû kerem bike. Belê Rûdîn dema te jî xweş be ya hemû temaşevanê jî xweş be. Ji xwe di bîstê cotmehê de nehemîn pêşengeha Şehîd Herekol a Pirtûkan a navneteweyî hate destpêkirin. Vê pêşengehê heftiyekê berdewam kir. Ji xwe doh bi dawî bî 26 heyvê bi dawî bû. Ji xwe mêna dawî de behsa bi dawîbûna wê jî bikin. Destpêkê ev pêşengeh her sal ku tê lidarxistin di heyva dehan de tê lidarxistin. Ji sala 2017 ve heyanî 2025an her salê carekê tê lidarxistin. Her sal pêşengeha Şehîd Herekol a pirtûkan a Rojava bû lê îsal bû navneteweyî ji ber ku armanca wan jî ew bû ku bikaribin ji welatên derve jî gelek weşanxane û pirtûkxaneyan beşdar bikin. Ji xwe îsal di bin dirûşmeya pirtûk Kilîta Şaristaniyê dest pê kiribû li Parka Azadî ya li bajarê Qamişlo. Her roj deriyê pêşengehê ji saet dehan heya saet dehê sibeha heyanî nehê êvarê li ber xwendekaran, li ber mamosteyan, li ber xwîneran vekirî bû. Mirov dikare vê jî bêje yanî sibeha bêhtir xelkê dihat dinêrîn. Herî zêde xwendekarên dibistanan dihatin û serî li pêşengehê didan. Lê ji ber ku danê sibehê de her kes li ser karê xwe û erka xwe ye, herî zêde di danê êvarê de jî hem saziyên rêveberiya xweser, hem rewşenbîr, hem xwendekarên ku li zanîngehan dixwînin, yanî hemû beşên civakê heta ji zarokên dibistanan yên biçûk bike, yên pêşdibistan bigire serdana pêşengehê kirin. Ji xwe her roj di danê êvarê de pirtûkek dihate îmzekirin. Her carê pirtûkek dihate îmzekirin bi taybet di saet şeşan de ew pirtûka ku dihate îmzekirin jî ji aliyê nivîskar ve diyarî kesên hazir dihate kirin. Dîsa di nava vê pêşengehê de di 22 yê cotmehê de ji ber ku salvegera wefata Seydayê Nemir Cîgerxwîn e Ji xwe ew jî di nava pêşengehê de îsal weke her salê jî hate bibîranîn di nava rewşenbîran de, di nava kesên hazir de. Yanî bi giştî diviya bû ku 61 bibûnin, diviya bû giştî derdora 60 weşanxane û pirtûkxane beşdar bibana. Lê ji ber rewşa heyî ku herêm jî tê re derbas be bi giştî girtina riyan jî. Ev bû sedem ku neh weşanxane û pirtûkxane lêborîn bixwazin, ji wan 51 weşanxane îsal cihê xwe di nava pêşengehê de girtin. Di nava wan weşanxaneyê de ji wan hejmara pirtûkan gihişt 140 hezarî, hejmara serenavan gihişt 13,700 pirtûkan. Di nav wan de ji xwe pirtûkên bi zimanê Kurdî îsal rêjeya we gihişt 43%. Pirtûkên jin bi taybet yên nivîskarên jin jî yên ku derbarê jin de hatine nivîsandin jî gihaşte 40% rêjeya wê. Di nav wê de di nava pirtûkxaneyê de pêşengehê de ji wan 4% pirtûkên zarokan bûn. Bi rastî yanî ji Weşanxaneya Şilêr bigire, Saziya Zimanê Kurdî Sezekê, Akademiya Jineolojî, weşanxaneyên taybet bigire. Yanî gelek kes di nav de hebûn. Ji Bakur, Başûr, Rojava û Rojhilat her ji Tirkiye, ji Swêd, ji Libnan, ji Belçîka, ji van deveran jî weşanxane beşdar bûn. Lê diviya bû hîna bi awayekî zêdetir ev bihata aktîfkirin. Sedema wê jî ji xwe me got ku bi çi awayî bû. Yanî bi giştî bi vî awayî pêşengeh bi rastî derbas bû. Her çi qasî belkî ji bona xelkê kirîna pirtûkekê biha be jî lê bi awayê serlêdana pêşengehê, bi awayê girtina xwe cihê xwe di wê hola pêşengehê de ew bi xwe jî bi rastî yanî cihê girîngiyekê bû ku îro ev pêşengeh çi qasî ji bo xelkên herêmê girîng e. Yanî mirov dikare bêje ji wan rêjeyek pirtûk xelkê ji xwe re wergirtin, yên din jî ku di nav de dihatin serdan dikirin. Yanî di nav de. çalakiyên hunerî jî hebûn, îmzekirina pirtûka jî hebûn, di nav de panêl û semîner jî dihatin lidarxistin. Ne tenê pêşengehek ku armanca wê pirtûkan li wê holê deynin, lê armanca wê zêdetir ku ev nivîskar hevdu kom bikin, xwendekar nivîskaran nas bikin, pirtûkên nû nas bikin ku derbarê çi de ne. Dîsa jî pirtûkên Rêber Apo bi taybet ku yên ji aliyê Akademiya Jineolojî ve her wiha yanî gelek weşanxaneyên din ve hatibûn danîn, rêjeyekî baş ji pirtûkên Rêber Apo jî ji xwe di nava pêşengehê de hebû û balkêş bû jî. Yanî bi giştî bi vî awayî bû. Kampanyayê giştî ya ku sponseriya wê kir ji xwe kampanya Şîmal bû. Lê di nav wê de gelek kampanyên din yên ku hebûn jî, kampanya Newroz hebû, Arasat hebû, Arsêl hebû, gelek kampanyên din jî hebûn. Ji xwe di roja yekê ya vekirinê de malbata Şehîd Herekol hazir bû. Axaftin ji aliyê Desteya Çandê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê û Kantona Cizîrê ve hate kirin. Bi navê malbata şehîd jî axaftin hate kirin. Ez ê dawî de ji xwe dem jî kêm maye, ez ê behsa dawîbûna wê bikim. Ji xwe duh ku 26 heyvê roja dawî ya heftan ya pêşengehê bû, dîsa li Parka Azadî bû. Li wê derê bi dawî bû. Hevserokên Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê û Bakur Rojhilatê Sûriyê amade bûn. Di heman demê de hevserokên Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê Evîn Siwêd û Hisên Osman jî amade bûn. Bi vî awayî şahî bi dawî bû, ji xwe axiftina destpêkê ji aliyê mirov dikare bi desteya çandê ve hate kirin, rêveberiya xweser ve hate kirin, piştî desteya çandê piştre jî komekê filklorê ji bajarê Reqayê filklora xwe bi riya govend pêşkêş kirin û herî dawî jî mirov dikare bêje pêşengeha ku hate lidarxistin jî bi awayî xelat bi dawî bû. Yanî xelatên ku hatin dayîn ji bo weşanxaneyan, xelatên ku dihatin dayîn ji bo nivîskaran hem xelatên kedê, hem xelatên spasiyê, hem jî xelatên bi taybet ji bo wî kesî. Yanî li ser asta heftiyekê pêşengeh bi çi awayî derbas bû, me karibe bi vî awayî nîqaş bikira. Herî dawî jî ji xwe malbata şehîd Herekol dîsa di roja dawî de amade bûn û axaftina xwe jî kirin û bi vê pêşengehê kêfxweş bûn û hêvî dikin ku ev pêşengeh her sal di dema xwe de were lidarxistin, hîna her sal mezintir û baştir û encamên baş bi xwe re wîne. Belê Cudî, gelekî spas, gelek mijar we anî ser ziman. Spas dikin ji bo vê şîrove û parvekirinan.